Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Belê ev wîdewa 18ê em ê behsa hemla pîreka hamîle bikin ka çawa dibe waris. Welew xellefe hemlen yerisu ew qed yerisu. Umile bil ehweti fi haqqihi ve haqqi gayrihi. Dema muwerrisek, dema mirîkek şûn xwe ve pîrekek hamîle bihêlin. Ew hemil dibe waris ya nexwe carna dibe waris. Em ê ya ehwet kîjan e, ya saxlem kîjan e, ya kesbê nexwesirê kîjan e em ê bi emel bikin. Derheqê hemlê de jî û derheqê ji xeyrî hemlê de jî. Rica fe infasala hayyan wextê ew hemil sax munfasil bî hat dinyayê li wextin demek welê de yu'lemu wucuduhu indel mewtî werîse. Eger ku mirov dizanê hebûna wî tê zanîn li nik mirina muwerrisê wî. Li nik mirina wî kesî yê ku jê dibe waris werîse wê hingê bibe waris. We îlla eger mirina li nik mirina muwerrisê xwe heyata wî nayê zanîn fela nabe waris. Ha ev çawa çêdibe beyanuhu beyana vê îzaha vê açıklama vê in lem yekun warisun siwel hemlî. Wextê ji xeynî hemlê tu waris dî ji wî mirî re nebin. Ew kane an nexwe warisin dî hene men qed yehcibuhu. Ew hemil wextê bê wê wî hecib bike wuqifel mal û em ê mal bisekinîn. Yani eger waris nebin ji xeynî hemlê û eger ku ew hemil hebûna vê hemlê wayê dîte hecib bike di vê weziyetê de em ê malî bisekinînin. Ve in kane men la yehcibuhu eger hinek waris hene ew hemil wa mehcûb hecib nake, perde nake. Ve lehu muqadderûn ji wa warisa re jî teqdîrkirî behrin hene a'tiyehu em ê behra wî dînê ailen in emkene ewlun welew kane ailen jî bê û eger ewl mumkin be em ê ailen jî bidînê wekî çi kezewcetin hamilen wekî pîrekek hamîle û ebeweynî û dê û bavik leha simunun ji wê pîreka hamîle re simun heye we lehuma sudusanî ailanî ji wî dê û bavî re jî sudus heye. Ji bavê re jî sudus û ji dayikê re jî sudus û aile yani mesele ewldibiyî ye. Ve in lem yekun lehu muqadderun eger muqedder nînin behrek muqedder nînin teqdîrkirî beyankirî nînin lem yu'taw em nadîn wa weqîle ekserul hemlî erbaetun feyu'tawne l-yeqîne qîley dibêje ekserê hemlê çarin em ê gorî yeqînê din wa. Ev îbarê me yê mînhacê bî. Gelo ev ê çi got li ser tabloyê em berê xwe bidinê. Ev e bavik ma, ev e dayik ma, ev e pîrekek ma hamîle, ev e du keç zikê wê de tên qebûlkirin me qebûl kir. Bav me got şeşiyek em ê dinê, dayik jî em ê şeşiyekê dinê, pîrek hamîle jî be em ê wek ku bê dinyayê em ê qebûl kin, ev me be ew jî heştiyek dayê. Ev mesela me ji 24 a dest pê dike. Lewra 6 û 8 dibe 24. Eger zikê wê de em du keça jî qebûl bikin. Dibe sulusan. Aha. 4 4 16 3 bû 27. Ev mesela ewl bî. Ev e me behra bavê jî ewlînî daye, me behra dayikê jî ewlînî daye, me behra wayî jî ewlînî daye. Di vê dê de mesela ji xwe ewl bûye. Yanî me bab heman devê de esebe jî qebûl kiriye. Bes mesele ji ku ewl bûye îcabê wê naket. Di vir de Ev behra henê me veqetandiye. Ev behra henê em îhtiyatan bihêlin. Li goreyî hatina hemlê eger ev heml kurek be, ev heml kurek be ji xwe hemû wê bigihê. Hemû wê bigihê belê ti mesele dî namînin. Û eger ji xwe du keçik bin ev şazdeyê henê vêca Em ê du keça qebûl bikin îhtiyatan û em ê behrê vayê hene manî me teqdîrkirî behrê va hene em ê behrê va muqeder bidin wa û em ê mesela xwe bihêlin. Welew xelefe hemlen yerîthu. Me got hemlikê bi ew qet yerîthu. Carna dibê waris Yani dibê waris an carna dibê waris. Ev jî ev e mesela mêrik heye, xwişka şeqîq heye, jinbav heye, hamîleyê hemla wê kur tê qebûlkirin. Mêrik em nîvî didinê. Hê heml û xwişka şeqîq jî em nîvî didinê. Xwişka şeqîq nîvê mal destîne û mêr jî nîvê mal destîne. Ev ji xwe mal xilas bî. Ev hemla henê bê dinyayê welew kara kur jî bê dinyayê wê bibe kurê jinbavê. Yanî wê bibe kurê jinbavê. Wextê bû kurê jinbavê xwişka Şeqîq zaten behra wê teqdîr kiriye. Ev hemla henê nabê waris. Tu kur jî qebûl bikî nayê waris. Yanî yerîso ew qet yerîso. Ev her nayê qebûl kirin. Ev nayê bê waris. Nexwe em ê behrê vadin wa. Em ê behrê vadin wa bila biçin. Çimkî hatina vî dinyayê tu guherînê nayê qet meselê de. Ev e mêr meselek dî ye. Ev e xwişka şeqîq, ev e jinbav hamîle ye hemla wê keç tê hesibandin. Keç hemla wê keç tê hesibandin. Mem nîv da mêr, me şeş yek da me nîv da xwişka şeqîq, Ev hemla henê xwişkek ji jinbabê xwişkê bîne dinyayê jî keçkê bîne dinyayê jî ew jî bî xwişka jinbavê. Nexwe em ê şeşekê dinê tekmîla sulusanê em ê dinê. Wextê em tekmîla sulusanê bidin vê ev şeşa dest pê dike sisê û sisê û sisê em yekê didinê mesele ewl dibe. Ji ewlê yekê ji xwe re dibe mesele şeş e dibe heft. Yanî di vir de jî tu guherîn zêde nakeve meseleya me de seb xatirê vê hemlê. Belê mesela hemlê û weraseta warizbûna hemlê jî ev bû me ji we re got Xwedê Teala yê herî dizane û yê herî alim û elîm Xuda ye.